Jinavendên uçana strektivîden baş temaşevanê neja bültena cîhanê dest pê dike û rojeva cîhanî bi protestoyên li Kazakistanê dike lev çend rojin. Li Kazakistanê îsyana ji ber buhayê gazê du sê rojin veguheriya serhildana gel. Serokkomar hikûmetê ji belav kir. Buhayê gazê şûme vekşan daxist dîsa jî nekare hêrsa welatiyan daxîne. Di nav polîs û gel de pevçûn giran dibe. Ji polîsan bi sedan birîndar û mirî jî hene dîsa bi sedan çalakger hatine binçavkirin. Du tansiyon bilindtir bû dewletê ji Rûsyayê destek xwest. Kazakistan ji destpêka salê vir ve li nava hev dikeve. Ji sedî pêncî bilindbûna buhayê gazê pêşî li herêma Mangistoyê welatî daxistin kolanan, piştre jî îsyana gel di nava du rojan de belavî seranserî welêtî bû. Serokkomar Qasım Cömert Tokayev di televizyonê de ji bo aramiyê bang li welatiyan kir, buhayê gazê daxist, bi ser de jî serokwezîr ji wezîfê girt û hikûmet ji hev daxist. Lê dîsa jî hêrsa welatiyan daneket. Li gel rewşa awarte û qedexiya derketina derve jî xelkê Kazakistanê li kolanan bi polîsan re di nava şer de ye. Welatî dixwazin bi temamî bandora serokê berê yê welêt Nursultan Nazarbayev ji ser rêveberiya Kazakistanê rabe. Di xwepêşandina duh de gel bi ser avahiyê hikûmetê de girt agir berdanê. Li deverekê din jî peykerê Nursultan Nazarbayev bi kindiran daxistin. Nazarbayev ji destpêka veqetîna Kazakistanê ya ji yeketiya Sovyetan heta sala 2019 jî tam 30 salan welat birêve bir. Piştî 30 salan wezîfeya serokkomariyê dewrê hevalbendê xwe Qasım Cömert Tokayev kir. Lê wî wekî endamê Konsêya Destûra Bingehîn û serokê Konsêya Ewlekariyê di piş perdeya siyaseta welêt de tim hebûna xwe domand. Belê temaşevanê neja niha ji Rûsyayê Skype me heye rojnamevan Kurdistan nezgiye ve bimere wê rewşa wê derê ji me re zindî şîrove bike belê tu bi xêr hatî Kurdistan. Spas dikim. Dengê me tê te gelo? Rast e. Belê baş e. Kurdistan niha li Kazakistanê heqeten rewş serû bin biye çi diqewime civak rastî jî tenê ji bo buhayê gazê wisa rabû serpiyan an ji ber salên berê heta niha aciziyek civakiyên din heye ew teqiya. Çi ye rewş? Belê wek de wajî çayê xwe de got enha berê her tiştî ev 30 salên dawî rewşê ku sal li Kazakistanê carekî diqame yani beriya 2 sala ji 2019 jî bu yerekî vê rengî li Bakurê Kazakistanê qewimê heman bajarî akta û dest pê kiribû feqet zêde belavê hemû derê Kazakistanê nebû care pêşiyê ku wisa bi girseyî xwepêşandanê û serindanên genç ê dibin niha tabii ki ne ji nîşkeve ev bu yer derketiye 2019 de dema ku hilbijartin hatin çîkirin şû da şuna Nursultan Nazarbayev ku Qasım Cömert Tokayev hat ser erkê xwe fakat hebûna Nazarbayev her dihata hîzkirinê zaten ji bo serokê ewlehî bû beşa ewlehî destî de bû û weka ku de jî serokê gel dihata jî tesîra wî ser hikûmetê gelek bu ev yek nerazîbûn çêkir ji bo ku planiya walêt jî ya Kazakistanê jî aboriya wî destê malbata Nazarbayev de ji xwe zaten xwepêşandanê ku weka ji bo bahaya gazê daketin qadan û her ku çû weka niha weka krizekî polîtîk tê binavkirinê Kazakistanê planî daxwazên ku têne kirinê ku bala mirov heger lê bidê mesela ne tenê gazê tabii ki niha yek berî her tiştê dixwazin ku yani malbata kesin ku malbata Nazarbayev girêdayneş hikûmetê bên derxistinî ji erkê wan bê derxistin rûxmê ku hûn ji zanin Tokayev hikûmetê jî guherand yani pes kir parlamentoyê fakat nerazîbûn hîn dewam dikin niha daxwazên ku Bibû respê ve te dibirim gel çima aqwa 30 sal li ser desthilatdariyê Nazarbayev gel çima jî aciza wekê tê zanîn Kazakistan ji aliyê çavkaniyên enerjiyê ve jî yek ji welatên herî dewlemendê parzemînê cîhanê heta ew tekiliya wî çawa ye pêre yani bi gel parvenakin tim difroşin derve ev bandora wî li ser vê îsyanê vê serhildanê çawa ye em girêdanekî hinek jî pê vedeynin rast e
zaten hemû mijar dibir de niha wekwe jî gotî yek ji deh dewletên gelek berhemên xwe zengîn e lê feqet gel jî îstîfade nake û piraniya xwe ji xwe zaten dixwaz ez warim vê derê navbera Rûsya û Kazakistan niha nerazîbûnên gel herî zêde ku ev petrola wanê zêde gazê diçe Rûsyayê birêka Rûsya ji xwe zaten derbasî Ukrayna dibe heta 2006 ji ber ku peymanê ku navberê wan de hebûyîn ku hatibin îmzakiribûn neketibû meriyetê feqet civînê ku li sala 2006 li Sûçê hat çêkirin şûn de gelek yani gaz û petrolê ku derbasî Rûsya dibin hejmara wan zêde bû ji ber wî jî bêkarî jî li Kazakistanê di nav taybet weka tê destnîşankirin nev 6 salên dawî de her ku diçe zêde dibe yani gel feydeyê ku ji welatê wê heye ku rûxme ku hewqa zengîn e jî ne tenê li gaza her wiha ji milê komîrba ji milê zîv zêr ku gelek erdê wî zengîn e ji vê yekî feydê nabîne piraniya xwe diçe dewletên Rûsyayê û welatên Yekîtiyê Sovyetê berê ji xwe zaten niha ev gel daxwaz dikin ku Kazakistan ji wî peymana rêxistina peymana ewlekariyê kolektiv jî derkeve ji bo ku ev yek jî zirar dide weka ji bo gel planî çapkaniyên welatê wan li wan welatan tê belavkirinê ev yek nerazîbûn ji xwe zaten demekî dirêj heye ji xwe gendeliyê ku ji malbata Nazarbayê tê her wiha planiya aboriya ku dewletê heye li destê wî malbatê de û demek salên dirêj ji 30 salê hukm kir nav 30 salê de jî gelek hêz qezenc kir ji xwe zaten soğanê ku têne avêtiyên jî paralî her tiştê dixwazin Nazarbayê û ê ku kesê ku pê vegirdayê ji wî erkê herîn ku da ku em bikaribin wek gel zengîniya welatê xwe îstîfade bikin wer wiha hin mijarên din jî hene ku weka ku nerazîbûn nîşan dikin yek kêmkirina temenê teqawîdbîn ve ev demekî li wê derê mijarekî sereke û tên qaşkirin du salên dawî de zêdekirina alîkariyên ji bo kesên astengdar jî ev mijarekî weka ya civakî ye betalkirina derzî rêdana mecburî ku zaten ji xwe beriya wî mehekî girseyekî daketibû li bajarê Almatê paytexta berê Kazakistanê ji bo vê yekî her wiha guherandina sistema hilbijartinê jî ku weka ku na otokratik tê binavkirinê daxwazin wisa kirin û berê her tiştê ev malbatê ku Nazarbayê vegirdane gerek ji erkê xwe bên dirxistin her wiha kêmkirina fayîzê îpotekê jî yani niha eger em xizaniyê li Kazakistanê binêrxînin nav taybet weka 5-6 salên dawî tê gotinî sedî 6-65 heta digîje ji ber wî jî piraniya welatên welatiyên wî welatî li welatên wek Rûsya Sovyetên berê jî belav bûne ji bo kar ji xwe re bicivîn yani heger weka Kazakistan bina bikin nüfusekî ku 20 milyon dikare tê de cih bigire Kazak Tirkiye me 130 millet lê jiyan dikin yek ji wan jî Kurdin ku nêzî 100,000 Kurd lê wê derê jiyan dikin feqet Kazak bi xwe nikarin debarê xwe bikin û planiya xwe derdikevin derve welatê xwe ji ber wî jî ev nerazîbûn wek we gotî yani niha ve derneketiye demekî pir dirêj heye û yedin jî bi Rûsya vegirdayê ev demekî nav 5-6 mehên dawî jî nerazîbûna wan hemberî Rûsya û zimanê Rûsî jî pê zanînî ji bo ku gelek welatên derdora Asya navîn jî ev yek destnîşan kirin taybet bandora Rûsya ser welatên Sovyeta berî û mecbûrkirina zimanê Rûsî ev yek nerazîbûn di welatê Özbekistanê dest pê kirî Sovyeta berî derbasî Qirgizistanê herî daw jî Kazakistanê heta gelek cihan jî ev dewriyeyên ji bo ziman derketin û yên ku Rûsî daxivin êrişî wan kirin ji ber wî jî ev biyarên ku pey hevçî bûn bi nîşkeva derneketin û demekî dirêj e biyarên vî rengî feqet pirî caran hatina tevsandinê careyekî ku wisa girseyekî pir mezin heta du şeb heta tê gotinê yani taybet çapkanîn herêmî ku gotin nêzî 50,000 daketin feqet re di çapameyînê weka 10,000 hata binavkirinê feqet her ku diçe rewşinekî ji ber kontrolê derkevin û zirarê didin gelek ciyên sivîla jî ev yek yani yarın berî Belê Kurdistan erê tu dibêjî rewş rast em ji dîmenan takip dikin dibînin gelek ji kontrolê derketiye lewma tam jî divî wextê de ji Rûsyayê Kazakistan alîkarî xwest natê gotin Rûsya hêzekî dişîne wê derê hêza aştiyê jê re dibêjin leşkerên çine ji hewayê ji bejahiyê
ji Rusyayê leşker bawerin ber bi wê diçin ketin Kazakistanê neketin û bikevin wê derê ew dikarin çi bikin bi çi awayî dixwazin pêşî li vê bigirin planên wan çi ye ji ber ku wekem dizanin li Bakurê Kazakistanê jî li herêmekî bawerim Rus hejmara nüfusa Rus li wê derê zêde ye li ser vê hinekî wisa teorî jî hene gelo ev dikare bibe fırsan ji bo Rusyayê wê derê bike xweser fikretê çi ye tu hinekî basa wê herêmê jî bikî ji me re wî ketina Rusyayê دو ایواری و کاری در به روسیه دست پیکی داخلنیش با و همولاتی که روس کلی قزاقستانی جان دکن وارا بانگوازی کرش خودتن هم لباکوری قزاقستانی همش لباشوری قزاقستانی جی دگرم تایبت پایتخت بری یا قزاقستانی آلماتی پرانی خو جان دکن خودتن ادمین داوی بلکی ده هنکی کوچبر بون حتی ولاتو فقط هین هنه نفوسی کی مزن روس قزاقستانی جان دکن جبوج بانک لوان کرکو جمالی خود در نکبن دا کو راست ایریشن نین جبو بیاریم بیرنگی بری ویجی هم بر روسری هم بر گلی کرج هاتن چی کرنش بوجی دسپیکی او بانگوازی لوان هاتا کرن و پیشت سر دخوازا توقایب سر کوماری قزاقستانی سر اساس پیمان کوری خصنا پیمان اولکاری کولکتیو شغل اشکری خو هم بجایی جی هم هوایی جی شانت وکا کو رسمی فرمی هاتا آگاهدار کرنی نیزی کلداتن باکوری قزاقستانی ملی باجاری تالده قربانی قرارگاه دیوان عسکری هیه فقط او قرارگاه تایبش جبو پاراسنا سینوران تیب کارانیش بور او لشکرین کلوی داری وکا کو وزارت دست نشان کر ناینب کارانین تایبت جموسکوی هزکی هاتی شاندنی هر وها روسیا ارمنستان بلاروسیا و هر وها ازبکستان جی و قرغستان جبان کرن فقط قرغستان خوشی کشاند گوت کو ام نها حال حاضرda جبر روشا کریتیک سر سنوری ویژه ابدمی کنزانم دو درجه جارنا پیوچون چید بن لشکری خانه کارم بشین فقط ولاتین دن عسکری خوشاندن هر یکیم هجمارا ارمنستان بود فقط روسیا هجماره کی جبو بدرشان نها burada rol avan serçe esası beş kozatan peyman tezanin yani heger roşe ki pır kritik ku da astek ku nezvre terörizmi abiyet müdahale ki vani rastarast ve Çin abi ve hali hazırda vaka ku hatta desin çıkan dova seruki Kazakistan'ı tokayıp şu zaten erişim ku naha çedibin terörizm binafkır abiyek jib fermi binafkır servi esası wazaret tecrübesi bir daxwani da gut yani basa xo peşandanan nekir fakat hişyari ku vaka bu hükümeti kuş hin daxwani bir rengi dur bikevin da ku hin provokasyonun ciddi çiğnebin ve heger قلت كو يعني تهلكه يجبو ملتين سيفيل هبي او لشكرين كو هاتنا شاندن ودري مداخله بيوجي ويبكن ایریش بکن ریاویش خو وکری بله وکی پرسداوی از باسا کردمی کازاکستانی هم بکن او گلود روش کوساده دبک و اوجی ببن هدفا ایریشن نجات پرستی جیانوان گلو چقاست اولکاریه ده بکورتاسی جی هنکی آگاهی تو بمره پار بکی بله شما صد و سی ملت الودری جاندکن گلک دولمند ملی تبین جدا دا کلشی یک جوانان کرد نیزی 110 هزار تبناکر گلک اقدامین دوی کوچی روسیه بونا فقط این هجماره که مزنه پرانی خوش باجرین باکوری قزاقستان جیو خواهد کرن ملی باشور گلک کیمن تابت نها جین کو پشاندان چید بن هجماره وان کیمن بری گلک جارا ایریشی وان سر مجارین اتنیکی چی بونه فقط دری حالی hazırda وقتی اگر اسپیکر خواهیم وی کرد نیوترال بسیاریم و زیاد خو نخن مجارن هندرین ده و ایریشی که هگر چی بیجی دبی کو جیب جدر که بی فقط وقتی جدو واجی نکی تعقیب کرنه که هر روشی کردین کور آگاهی کم تید دکرن جین کو پرانی نتوین جدا لیجیان دکن دولتی تدبیر خواستاندیه که دا کو ایریشی که برنگی چنه بیش با کو پرانی بیشن خواهشاندان مولوتوف دا بیشن مالادا و بانگا تبلیغونه سرندان دکن ویمرده yani erişim heger çi benci dikarın derbayıcı kokuzda kontrola devleti ve Çin'e ve erişim direngi dikarın çepin fakat hali hazırda vaka potay koyakırını hem Kürtçi vaka Kürt ve neutral bir sekinin patavlivan dıştan akın erişim direngici ser asası taybej bu Kürda ve Çin'e ve baş ez gelek spas kim Kürdistan nezgiye ve zor spas
سپاسگزارش. به تماشاوان نجا مجه روسیای گریدانه کرد کردستان نزگی و روزنامه‌وان بگشتی جمره روش کازاکستان پروتستوی نها نرخان بله امن چاپمنی جهان بنرن ها و کازاکستان ترکیه جی به افلاس خویا ابوری دروژه و مدیا نامنتویده مثلا گازل ترکیه جی فلاکته نوچه دوره دبیجه گاز میلیونک ولاتیان نه هاتیه برین سردان لگازاکستان تام دوی وقت ده تماشاوان نجا هلبت ترس خستلی اردوغان دو روژه خلکی تهدید که جبورانه بن سرپیان بلکه مفتار جی جبر کل کازاکستان جبر فیات گازی سدی 5 تن زیاده بو ملت اوقاسیسیان کر لترکیه ناروش شوایه سدی 25 زم هاتیه سر فیات گازی اردوغان نالبندیه گلو دبکو روش کازاکستان به میناک رفلکس ملت ترک بگوهره و اوجی سری لبراکن دویچه ولیه لسر روشا خرابا آبوریا ترکیه ولاتیان نوچهک به مانشت راگهاندیه لترکیه گازا خوزایی نیزی میلیونک آبونه هات برین نوچه بکرتاهی وهایه به بوهابونا داویره هجمارا آبونه کو گازا وان تیقود کرن زیده دبه تابلویا 8 مهن پیشی سالا بوری جی توایا سالا 2020 خراب تره پسپور دبیجن هگر روش وصا بدومه دبی کو لترکیه ولاتی نکاربن انرژی بکار بینن دوی نابری ده ترکیه بزمین نون ره گاو آویت روژین پیشین ساله جی الکتریکه بگرن حتا گازه جی آردویا بگرن حتا بلیتین در باسبونه دپران ره فیت هر تشتی زده کرن فیت الکتریکه دنابرا جی صدی 5 حتا صدی 25 هات زده کرن دنوچه در رخنین مخالفت ین لدسلاتا آکپی تین دست نشان کرن و تی گوتن پرسکریکا آبوریال ترکیه ایدی وگوهریه قریزک کور فرانس 24 آنکته که درباره تخمینا لسر هلبجارتنین سروکاتین فرانسای ده به مانشته نوچه بلاف کریه. آنکتا لسر هلبجارتنین سروکوماری نشان ده کوی ماکرون راقیب خویا سرکه پیغس تک ببه. انجام این آنکت دست نشان دکه کوی راقیبا محافظه‌کار والری پیغس و لگل سروکوماری نا امانوئل ماکرون بمینه تورا دویمینا هلبجارتنه. برنامزتین راستا تندروی سروکوماریه ماغیا لوپن و اریک زمورجی لگوری آنکتا و نکاربن زیدتری جی صدی 16 دنگام دست بخن. رویترس سردانا وزیر برگری اسرائیل جبو اردنه به مانشت درانیه پیش. وزیر برگری اسرائیل لگل قرال اردنی آرامیا هرم گفتگو کر. وزیر اسرائیل بنی گانتس لامانه به قرال اردنی عبدالله رونش و ده چارچوه نرخاندنا آرامیا هرم ده تکلین ولات خویم بهور نرخاندن. اردن کوج 1994 و هوالبنده که اولکاریه لگل اسرائیلی ره ده سالین داویده جبر گربونا پفچون نافبرا اسرائیل و فلسطینه تکیلین خواه به اسرائیلی را قد کربون. گانز پشتی سردانه لسر مجاری وها آخفی. هفدید نامه زخمبونا تکیلین ما و هفکاریا ولاتین ما بهور نشان ده. ام ببریارن جبو اولکاری و رفاها گلین خواه بهور بخبتن. قرال عبدالله جی داخواست کرد که لسر خاکا فلسطینه آرامی ببه سردست و پرسکره که نافبرا اسرائیل و فلسطینه جی دیالوگ و هفته گهشتنه بین چاره سر کرن. Parlamenter Fransi Fabian Russell îroj bo bîranîna her sê jinên şoreşgenên Kurd bi heyeteke çû serdana Meclisa Kurdiya Parîsê û piştgiriya xwe nîşan da. Fabian Russell ku di heman demê de Sekreterê Partiya Komünîst ya Fransayê ji hikûmeta welatê xwe xwest dosyaya cinayeta Parîsê bi temamî eşkere bike da ku bi vî awayî hem kesên fermana vê komkujiyê dane hem jî şîrîgên wan baştir derkevin holê. پارلمانتر فرانسی و سکرتری پارتیا کمونیست فرانسای فابیان روسل ایرو به هیئتی چو سردان مجلس کرد یا پاریس و پیشگیری خو نشانه کردان ده. روسل گوت جبو بیرانین هر سی میلیتان کرد ینجن کل سر خاک فرانسای هاتنه قتل کرن جبو ما پارتیا کمونیست گلکی گرینگ کو اموالن هفکاری خو نشانه گلی کرد بدن. فابیان روسل وها پیوی اف جنایتی که سیاسیه لهمبر جنی پیک هاتیه دوی باوی که عاجل عدالت و حقوق پیک وره جدم کو قاتل مریه ور و عدالت فرانسای تدبیر دانیه سر دوسیه و راستیان جرای گشتیوت شیره لو ما گله کی زحمت امروف شریک وانکو جران پیدا بکه روسل دا خویا کرن لبرانبری گله کرد و مالبات واجنی کرد وظیفه فرانسای کو بریره تدبیر جسر و دوسیه راکه عدالت پیک بینه
her aliyên veşartiyên dozê ji raya giştî re eşkere bike û wiha peyivî. Milletê Kurd ev bi salan e bi pêşengiya jinan ji bo azadiyê tê dikoşe. Li aliyekî li hemberî dewleta Tirk, li aliyê din jî li hember Daişê ji bo jiyaneke bi rûmet di nava cengeke mezin de ye. Hikûmeta Fransa eger di vê dozê de adîl tev negere û vê cinayetê ji her alî ve eşkere neke, divê îstifa bike. Hikûmeta ku wê nû were, ew ê kesên fermana vê komkujiyê dane her wiha şîringên wan tespît bikin, derxin pêşberî dadgehê. Ji aliyê din ve parlamenterê Fransî Fabien Roussel ji hikûmeta Fransayê xwest zexta xwe ya li hember sazî û siyasetmedarê Kurdan yên li Fransayê bi dawî bike, tam berova jî li ser vî xakiyê wan biparêze, hevkariya xwe nîşanê doza Kurdî bide. Serdegirtina Kongreya Amerikayê îro tam salekî dûv xweşt. Eger êriş bi ser keta îro wê dide wisa Biden de Trump di serkar bûna. Baş e di nava salekê de çi bû? Kî hat darizandin? Trump hesap da yan neda. Adaleta Amerîkî temaşevanên nêşa cesaret nekir xwe nêzîkî Trump bike derbarê êrişkaran de bi tenê doz vekir. Amerîka ev saleke serdagirtina Kongreyê ya ku di destpêka sala 2020 de pêk hatibû nîqaş dike. Ev bûyere ku di dîroka Amerîkayê de cara ewlî pêk hat, civakê li ser xetên dijber ji hev vediqetîne. Eniya Trump vê bûyerê weke înîsyatîfeke xwedî derketina li demokrasiyê pênasê dike û bi îsrar encamên hilbijartina serokatiya red dike. Berova jî vê derdorê serokê Amerîkî Joe Biden êrişa li dijî Kongrê weke roja herî tarî ya dîroka Amerîkayê pênasê dike û ji bo vê jî Trump berpirsiyar nîşan dide. Lêbelê li gel vê jî Biden bi fikara kûrkirina aloziya navxweyî li hemberî Trump gavên pêwîst navêje. Elbet ji bo êrişkarên Kongrê rewş ne wiha ye. Heta niha gelek ji wan rastî lêpirsîna Wezîreta Edaletê hatin. Têr agahandin heta niha li ser zêdetirî 700 çalakerên ku tevlî serdagirtina Kongrê bûne lêpirsîn hatiye vêkirin, gelek ji wan jî hatine cezakirin. Hêjayê gotinê Donald Trump di hilbijartina Amerîkayê de têk çû, tam di roja diyarkirina encaman de berê alîgirên xwe da Kongrê. Bi hezaran fanatîkên destekê didan Trump di şeşê çilê de bi ser Kongrê de girtin û bûn sebeba betalkirina civînê. Piştî mezinbûna aloziyê, Trump neçarma paş ve gav bavêje û ji alîgirên xwe daxwaz kir ku êrişê Kongrê bi dawî bikin. Heta wê rojê jî di dîroka Amerîkayê de bûyereke bi vî rengî pêk nehatibû. Lewma li gel Amerîkayê hemû dunya jî li hev şaş kir. Di encama vê êrişa li dijî demokrasiya Amerîkayê de 5 kes hatin kuştin. Gelek ji wan jî birîndar bûn. I will be a president for all Americans. All Americans. Ji ber müdaxeleya Trump negihîş serî derî li serokatiya Joe Biden vebû û wî di bîstê çilê de sonda serokatiyê xwar. Bi vî awayî Bidenê ku di mijdara sala 2020 de hatibû hilbijartin, piştî vê prosesa dijwar dest bi kar kir. Belê destpêka sala nû meseleya Ukraynayê jî dewam dike. Dawiya sala 2021 li ser vê meselê Rusya û Amerîka behev ketibûn, Putin û Biden têra xwe hev du tehdît kiribûn. Welatên Ewropî jî tevlî vê mijarê bibûn û niha jî tevlî bûn bi şefî dîplomasiya Ewropî Josep Borrell dewam dike. Nûnerê bilindiyê tekiliyên derve û polîtîkaya ewlekariyê yeketiya Ewropayê Josep Borrell ji bo li dijî Rusyayê piştgiriyê nîşan bide, doh çû serdana Ukraynayê herêma Luhanskê. Ji sala 2014 vir ve li vê herêmê bi welatê cîran re dewleta federal a Novorossiyê re şer heye. Her çi qasî Rusya înkar dike jî tê gotin Rusya ji ser vî welatî çekan datîne ser sînorê Ukraynayê. Borrell li ser vê tevgera leşkeriya Rusyayê û çekdanîna ser sînor bi wezîrê karê derve yê Ukraynayê Dmytro Kuleba re çû ser vî sînorê serdana leşkeran. Piştî serdanê Borrell li gel Kuleba daxuyanî da çepameniyê. Di axaftinan de zexta berê ya ji aliyê welatên Ewropayê ve hatibû kirin ku gotibûn êrişeke leşkerî wê bi berdileke giran bê bersivdayîn dubare kir. Borrell got, heta ewlehiya Ukraynayê pêk ne, Ewropa jî ewle nabe. Her çi nîqaşeke li ser ewlehiya Ewropayê bêkirin, divê yeketiya Ewropa û Ukrayna jî di nav de bin. Li Koreya Başûr çalakiyeke bi wîjdan hebû. Bûyereke ku 30 sal berê qewmî bû jinan ew şermezar kirin. Piştgirên tevgera Comfort Women ango jinên bo rehetiyê li ber seferetxaneya Japon ev civiyan banga lêborînê kirin. Çi bû ev mijar ev şerma mirovahiyê ev nûçeyê binirin. Demaşerê cîhanê duyemîn Japonyayê li dijî jinên Koreyî sûcekî mirovahiyê kiribû.
Ji bo pêdiviya cinsiya leşkerên Japon ji 200,000 zêdetir jinên Koreyî kiribûn kole û dabûn xizmeta artêşê. Bi milyonan leşkeran bi salan destdirêjî li wan jinan kiribûn. Herçiqasî Koreya Başûr sala 1945 ji bin desthilatdariya Japonyayê xelas bû jî ev şerma artêşa Japonyayê ya li dijî mirovahiyê demeke dirêj ve şartîma. Piştî bi salan jinên saxmayî qala bîranînên xwe kirin. Ev kiryarên şerma mirovahiyê yên revandin, destdirêjî, îşkence û kuştinê eşkere bûn û derketin pêşberî mirovahiyê. Ji bo şermezarkirina vê kareseta mirovahiyê û ji bo hikûmeta Japon lêborînê bixwaze 3 sal berê ji aliyê piştevanan ve çalakiya çarşemê hate destpêkirin. Wekî berdewamiya van çalakiyan, du dîsa piştevanên tevgerê li paytaxt Seulê mîtingek li darxistin. Piştî mîtingê çalakger ber bi sefereta Japonyayê ve meşiyan. Di çalakiyê de ev mangat kirin. Lêborînê bixwazin derbarê mijarê de lêpirsîn vekin. Çalakgera bi navê Lee Yong-sok û bi salan di nav artêşa Japon de weke koleya cinsî dîla te girtin, bi videokonferansê beşdarî mîtingê bû û daxwaza xwe wisa anî ziman. Wekî ev 3 salin hûn piştgiriya çalakiya çarşemê dikin, piştgiriyê bidin em xwe bigihînin peymana neteweyên yekbûyî ya li dijî îşkenceyê jî. Li Sûcên şer ve şartînamînin çiqas demsera derbas be jî rojeke muhakkak dertê olê. Binêrin li El Salvadorê jî piştî 3 salan dosyaya sûcekî jin û vevev dibe. Kuştina 6 keşeyên dera Katolîk dîsa bû mijara lêpirsînê. Ignacio Ellacuría, Ignacio Marton Baro, Segunda Montes, Juan Ramón Moreno, Amando López û Joaquín López. 6 keşeyên dêra Katolîk ên li El Salvadorê di 16 mijdara 1989 de rastî êrişeke hêzên taybetiyên artêşê hatin û bawekî hovanê hatin kuştin. Ji ber tekoşîna hukukî ya domdar, adaleta El Salvadorê hewl li ber xwe da û biryarda dosyeya komkujiyê ji nû ve veke. Berî niha 6 leşkerên bersûcên kuştina keşeyan hatibûn mahkemê kirin. 7 ji wan cezayên sivik wergirtibûn. Lê piştî bi dawîbûna şerê navxweyî ya li welêt hemû leşkerên kujer hatibûn evû kirin. Şerê navxweyî li El Salvadorê di sala 1908 de bi serhildana çekdariyê eniya rizgariya ferabûn de Martî dest pê kiribû, heta sala 1993 dom kiribû. Di şer de 75,000 kes hatin kuştin. Gelek kes ji aliyê artêş û hêzên paramilîter ve hatin wenda kirin. Dêra Katolîk di şer de li cem dewletê cih negirt. Herdem sûcên şer yên artêşê li ber çavan raxist. Keşeyên ku di sala 1989 de hatibûn kuştin, banga müzakereyên di navbera hêzên gerîla û hikûmetê de kiribûn. Ev jî bibû sebeba fermana qetilkirina wan. Yekîtiya Bosna Hersekê gelo ber bi hilweşînê ve diçe. Amerîkayê ji ber vê tirsê serokê Sirbiya endamê Konseya Serokkomariyê bi hinceta Yekparetiya Bosna Hersekê xera dike xistnav lîsteya cezayê. Bosna Hersek welatekî xwedî du parlemenane û ji aliyê serokkomariyeke ji sê endamên Boşnak, Xirvat û Sırp ve tê rêvebirin. Cara dawîn sala 2018 Milorad Dodik, Zelshko Komsik û Sefik Dizaferoviç bibûn endamên Konseya Serokkomariyê. Piştî 4 salan, dewletên Yekbûyên Amerîkayê endamê Sırp ê Konseya Serokkomariya Bosna Hersekê Milorad Dodik bi sûcê aramiya welêt xera dike tawanbar kir. Rêveberiya Amerîkayê Dodik ji ber polîtikaya wî ya veqetînê rex nekir û got Dodik zirarê dide pêşveçûna 26 salan û yekparetiya welat xera dike. Lewma jî ji ber van sêdeman wî xistine nav lîsteya cezadayînê. Li gorî hate ragihandin wê Amerîka destêne ser malên Dodik ên li Amerîkayê û herkî bi wî re karê bazirganiyê bikin wê bêne ceza kirin. Hêjayî gotinê ye Sirbên Bosnayiyên dibin pêşengiya Dodik de Yekîtiya Bosna Hersekê weke xetayeke binav dikin. Meha Tîrmehê xebatên hikûmeta navendî bloke kiribûn. Dîsa parlamenterên Sirbên Bosna Hersekê meha borî ji bo komara Sirbê ji navsaziyên wekî artêşê, dadweriyê û pergala bacê vekşe deng dabûn. Her çiqasî serokên dewletên Yekbûyên Amerîkayê Ewropayê bang lê kiribûn ku dev ji planên xwe yên veqetînê berde jî Dodik guh nedabû wan. Beriya
ve daxuyaniya bi saetan jî dodek heman helwesta xwe domand. Ematın davya bültena xoyayı ro hatta siber de mevdülüyor ve beri ve her li cihanı beden baş.